Parê li hem destpêkê li Garê denemeyekî kirin yanê xwestin biceribînin ka here hêzên gerîla di çi astê de amadebaşiyê de nin. Ji bo jî îşte 10 Şubatê li Garê îşte qaşo bi navê rizgarkirina dîlên destê gerîla de li wê derê de operasyonekî berfireh dan destpê kirin. Heyanî çar roja ajot ev operasyon we bi hezîmetekî mezin yanî bi şikestinekî mezin re rû bi rû man we têk çûn. Li vê derê de êdî neçar ma Erdogan wê derê de têkçûyîna xwe qebûl kirin yanî di nava rejîmê de jî krîzekî cidî ava kir, di nava dewletê bi xwe de jî krîzekî hem siyasî hem leşkerî ava kir. Argûmanê wan derketin pêş wana çi kir yanî işte hem ji nava dewletê de hem di nava bürokrasiyê de argûmanê wan ew bû. İşte digotin Garê di nava axa Iraqê de ne û pişt me sînor nînin. Ciyê ku ku em zû bikaribin teqviye çê bikin, leşkerê xwe biherin ew bikin ji bo ku sinir nêz nîne em nikarin. Ji bo wê jî me neçar maye bi dawî kiriye işte qaşo me çû zaten armanca me ew bû em wan dîla xilas bikirin me nikaribî xilas bikin işte qaşo PKK lê da hemî kuştin falan wisa argûmanekê pêş xistin. Ê 24 Nîsanê jî wek tê zanîn işte ew ê şevê Tayyip Erdogan Biden cara yekem piştî hilbijartina Biden bi telefonê bi hev re axivîn. Wel wisa li ser Avaşîn Zap Metîna her sê herêman bi hev re hemwext êrişekî dagirkirinê dan destpêkirin. Ev dîrok jî pir balkêş e di dîroka qirkirina gelê Ermenî de yani ça di demê Îttihat Terakî de û demê nû komar demê ava dibe di 1915 de wê denemê de gelê Ermenî qirkirinê de destpêkirin di salvegera wê qirkirinê de ev êriş dan destpêkirin. Ê çi ajot ev heyanî dawiya salê berdewamê ajot. Bêguman ew sal têr û tijî û berxwedanî, qehremanî, xanet dîsa heman demê rê û rêbazê ku dij mirovî hatin bikaranîn hebû. Çi bû yek ji wan dewleta Tirkiyê pir giranî da çekên kîmyawî û bombardımanê giran. Xwest van hersên jiyan de zûtir biçe encamê. Fakat esas armanca wan Avaşîn bû yanê bi giştî Zap û Metîna û Avaşînê hersê ciya. Destpêka salê êdî piştra ev rejîm kîngê wek me gotî ji ber ku xercê wan ê esasî yanê armancê wan ê esasî bingehê wan ê esasî li ser qirkirina gelê Kurd e ji bo wê jî her tim şerê dij Kurd qirkirina gelê Kurd xwe re esas digirin. Ji bo wê jî yanê ev bûye êdî ewkekî rejîmê yanê dermanekî rejîmê kîngî tengav dibe kîngî dikevine tengasiyê serî li şerê dij Kurd didin. Wedî hate astekî wisa de dewlet û bürokrasiya dewletê û rejîm bi xwe ketine nav krîzekî mezin hem yê aborî hem yê siyasî. Heman demê de krîzê leşkerî jî di nav xwe de jiyan dike. Ji bo wê jî dî car din serî li şerê dij Kurd da. Car din bû rojeva wî ya sereke şerê dij Kurd qirkirina gelê Kurd bû rojeva wî ya sereke. û ew ê rojê heya niha jî ji xwe zate bi êrişê hewayî berdewam dikir û 24 meha Nîsanê yanê meha Nîsanê 14 meha Nîsanê êrişên hewayî bi dijwarî berdewam kirin ser herêma Zapê. Hevdê mehê jî bi fêlî dest pê kir. Herêma seranserê herêma Zapê yanê bi giştî herêma Zapê Avaşîn qismekê Avaşîn yanê wek Werxelê wan dena carden girte nav xwe. Ev şer her çû berfirehtir bû heyanî 24 mehê. Li vê derê de guhartinekî pir girîng hebû yek tarz û taktîkê dewleta Tirkiyê argûmanê dewleta Tirkiyê hemî yê salên berê bû. Tiştekî nû tê de nebû û ji bo wê ji gerîla her tim di vê çerçevê de xwe amade kiribû, tedbîrê xwe girtibû, hezirtiyê xwe kiribû. Dîsa gerîla di terz û taktîkê xwe yê demê de encamên pir girîng li dest xistibûn, taybet 2021. Eva pir baş kire bi serkeftî pratîk bûbû, bi pratîkê de hatibû cîbicîkirin û encam girtibû. Ji bo wê jî ferqekî xwe hebû. Hatina dewleta Tirkiyê dihat texmînkirin ji xwe zaten. Dihat zanîn we gor wêna hazirtî hatin kirin. Ve hatina wan e destpêkê de derbe xwarin heyanî 24 ê mehê her derbe xwarin. Nekarîn serkeftinekê Erdogan dest bixine, nekarîn xwe ciya bi cih bikin. Ew cihê ku niha jî lê heyne mesela wek şikefta Birîndara Kurê Jehro, Şehîd Şahîn, Werxelê, heman demê de Çiyayê Reş li hemî derî de jî hîn ha jî ew gerîla di nav hevdu de ne. Her roj gerîla firsendê dibîne li ser wan çalakî dike, derbe li wan dide cardin xwe dide saxlemiyê. Gerîla du rêbaz serekeyî esasê pêşxistinî yek şerê tunelan pir wisa bi bandor derxiste pêş û ev pir encamekî baş derxiste holê. Ji ber çi? Ji ber ku hêzên wan ê hewayî hemî felç dike, hêzên îşte bombardimanê dijwar gerîla xwe jê diparêze, di heman demê de wek qelayekî tu dikarî derbe li hêzê hemberê xwe bidî. Eva bi vî şêwazî tahkîm kir û derxiste pêş. Û dîsa li derve de yanî di kûrahiya arazî de wek tîmên tevger profesyonel di branşê xwe de û her carê di nava tevgerê de wek xeyalet di carekî de wek brûskê li dijmin dide û encam digire û car din xwe dide saxlemê. Îşte bi vê re jî wek tîmên tevger gerîla formule dike û vî şeklê teorîze dike. Ev her du taktîkên esasî derketin pêş. Bêguman nav de pir ewkê zengîn jî hene yanê tarz û taktîkê zengîn jî hene. Mesela wek tarzê suîqastê, sabotajê û yê çalakiyên koordînelî û yê bi tevger, tîmên bi tevger cûr bi cûr tarzên taktîkê û zengîn gerîla pêş xistin we bi kar anî. We di nav de jî operasyonê şoreşgerê yanê bi tîmên tevger û bi tunelên yanî gerîlayên ku di tunelan de şer dikin bi wan re bi nava koordînasyonekê de di hemwext li ser dagirkeran wek anê operasyonê şoreşgerî li dar xistin û encamên pir girîng destxistin jî derketine pêş. Yek ji van jî 24 ê mehê 24 ê Gulanê li Çiyayê Reş li Kurê Jehro du operasyonên şoreşgerî pir girîng derketin yanî çalakî girîng gerîlan kirin û bi dehan leşkerên artêşa dagirker a Tirkiyê hatin kuştin. Bi dehan çekên wana hatine desteserkirin, kelûpelên leşkerî hatine desteserkirin, mevziyên wan hatine rûxandin û pir evkê wan hatine derbkirin, helîkopterên wan hatin xistin, hatin derbkirin. Ev di nava ewkekê de şoqekî pir mezin ava kir, nava ordiyê de, nava leşkerên dewleta Tirkiyê de. We di nav wan de esas şikestinekî pir mezin da çêkirin. Ji xwe zaten ordiyekî ku bi teknîkê dixwaze hin ciya xwe biparêze û bide sekinandin. Yanî halê hazir de yê ku heyî wisa bû yanî her niha jî wisa ne girê ku lê girê gira danin. Her xwe berdidin kurahiya arazî derbe gerîla dixwin car din rev rev derdikevina wan gira xwe bi keşfê 24 saeta derdorê xwe kontrol dikin. Û her tim ji xwe zaten obûs derdorê wan, obûs hawan li qereqolên ser sînor, dîsa her mehan de êvaran helîkopterên êriş. Wisa derdorê wan her tim lê didin, işte tarama dikin bê ser û ber gulebaran dikin ji bo ku xwe ji êrişê, xwe ji çalakiyê gerîla biparêzin. Yan nêrewşê herê halê haziriyê heyî herêmê de ew e. Vêca bi van operasyonên şoreşgerî de dêna xwe danê kî ku bi wê teknîka xwe bi wê Hemî îmkaniyatê xwe nikarin wîna jî bikin, nikarin xwe biparêzin jî yanî wan girê ku tê de bi cih bûne. Bo jî şikestinekî pir cidî di nava artêşê de çêbû, di nava qedemeyê komuteyê de çêbû yê artêşa dagirker a Tirkiyê de. Ji xwe zaten eynî şevê yanî 24 ê Gulanê Hulusi Akar rabû bi awayekî awarte hate sînor hate çelê de ev komuta hemî kom kir. Û car din herhalde xwest işte biryardayîbûna rejîmê nîşan bide. Vê carê talîmatê operasyonê berfirehtirînê kir. Çawa kir? Vê carê ji rojhilatê ava Zapê derbasî rojavayê ava Zapê kirin. Yani êriş berfirehtir kirin. Ev der ji kê derê? İşte girê Hekarî ku em dibêjin parê QDP hat li wê derê provokasyon ava kir. Wek girê Hekarî gerîla bi nav dikin. Herêmê dibêjin girê Amediyê li ser bajarê Amediyê wek lûtkeyekî bilind e, lûtkeyê herî bilind e. Li wir de ber bi ava zê. Ava Zapê xwe berdide wisa wek sîlsileyekî Girê Efrem berdewamiya wê Girê Cûdî heye wisa herêmekî berfireh e dirêj dibe heya li ser ava Zapê li wan sê ciyên esasî wisa leşker danîn û wisa operasyon berfirehtir kirin êriş berfirehtir kirin ji bo ku wê teredutê di nava hêzên xwe de nava komutayê xwe de rabike ji ber ku paş de gav bavîtane we ev ê pir aşkere bibiya. Wê rejim êdî têk biçiya, nikaribû vêna veşêre, ji xwe zaten nikaribû veşêre. Piştî ewqas encamên ewqas derbê giran xwarî û eva bi qismî jî ji raya giştî re ew bû, yanî dît raya giştî ji bo wê jî êdî nikaribûn gav paş de bavêjin. Ê çi bûna mecbûr gavekî pêş de bavêjin. Ev gavê pêş de bavêjin jî pir rîskekî mezin darine ber çav de ev gav avêtin. Niha ev gava xwe re avêtin Yanî ku şer berfirehtir kirin, mezintir kirin. Ew plan û hesabê wan ew bû ku ku şer berfirehtir bikin di wan teredutê nava hêzê xwe de, nav komutayê xwe de rabikin. Di heman demê de bi rêya giştî ya xwe re bêjin tiştekî em ewqas tê gotin em derbe naxwin, em serkeftî ne û işte em diçin cî ku işte ewna derbe li me bidin em ê wisa mezintir bikin, ewna çiqas li me bidin bixwazibin ji me bikujin em ê ewqas pêşda biçin işte wisa meydan xwendin. Feqet di heman demê de ev wek mirov eger bikaribe tarîf bike yanî mirov bikaribe bêje ev xefkekî pir mezin bû ji esas di milê gerîla de hate amadekirin û dewleta Tirkiyê jî bi vê gavavitina xwe re kete vê xefkê de. Niha çi bû çiqas şer berfirehtir dibe ewqas ji bo gerîla avantaj çêdibe ewqas ji bo gerîla hedef zêde dibe. Ew ji bo gerîla ji bo ku van terz û taktîkê xwe cê bi cê bike û encam bigire, zûtir encam bigire, derfet çêdibe. Weş xwe zaten gerîla bi salan e ji bo vê rojekî wisa xwe amade kiribû, taybet li van herêma we taybet jî bal kêşande wê derê de, ji ber ku her tim li vir de mudaxeleyên li Zapê çêdibû ew dibû ji bo ku bal bikêşine ser wir û were wê derê de dijmin têk bibe û ev pêşbîniyê gerîla ev planê gerîla bi serkeftî encam bû û heyanê niha gerîla wê firsetê ku derketiye pêşîna wê na bi kar tîne. Berfirehkirina şer bi xwe re çi anî ya girîngî ew e. Bi xwe re çi anî heyanê niha li girê Hekarî bigire heyanê girê Cûdî û di heman demê de rojhilatê Ava Zapê wek Girê Kurêjlar û Şikefta Birîndara Karker, Şehîd Şahîn, Werxel, Çiyayê Reş hemî derê belav bû. Heman demê de kurahiya arazî jî îşte van niha rojê ku em daxivin jî îro jî li Girê Cûdî kurahiya arazî, li Zapê Dola Şîvê kurahiya arazî gerîla hew ewna kêşan di nava xefkê de her li wan dide û derbê giran dixwin. Her çiqas derbê giran dixwin dixwazin vêna biborînin ji bo wê tên cenazeyê xwe biherin, tên îşte bixwazibin hin ciya derbel gerîn her tên dikevine xefkê, her tên tên dikevine xefkê we derbê giran dixwin. Ji wê rojê heyanî niha rewş bi vî awayî ye. Yanî ev taybet yanî artêşên nîzamî yên ku li hemberî hêzekî gerîla şer dikin we karakterê van artêşan Yanî bi temamî hemen hemen hemî dişibine hevdu de. We karakterê artêşa dagirker a Tirkî, karakterê rejîma dewleta Tirk bi xwe tê zanîn êdî. Ji ber çi? Ji ber ku ev ne pir guregur dikin bi şerên taybet, pir bi ewkên qirêj yanî bi rêbazên qirêj dixwazin psîkolojiyekî li ser deverê çêbikin, ser insana çêbikin. Wisa biçin encamê de yek hem di milê ragihandinê çapemeniyê ji xwe zaten rastiyan berovajî dikin û heqîqetê berovajî dikin û wekî dinê nahêlin rastî bi wek xwe derkeve holê. Milê xwe dîtir jî bi êrişê hovane yanî bi rê û rêbazê hovane dixwazin hêzê hemberî xwe bişkênin yanî berî ku biçin wêna psîkolojiyek wîna Yani ewkekî çêbikin, serdestiyekî psîkolojî çêbikin. Ew jî çê işte bi çekên kîmyawî, bi bombardımanê giran. Dîqet bikin ev rêbaza. DAIŞ'ê jî bi kar danî. Çawa dikir îşte berî ku biçe serê hinek însanan jê dikir, xwîn dirijan û ew vîdeoyê wehşet dikêşandin belav dikirin nav milet de. Û digotin em têne kê derê de milet berî wêne her kesî ew hêz mêz tiştekî ne qudûmê her kesî dişikest paş ve dikêşiyan ji DAIŞ'ê re vala dikirin diçûn. Yê ku dikire DAIŞ kire DAIŞ ew rêbazê DAIŞ'ê bû. Yanî xwe zaten tê zanîn yê ku eva jî vala derxist yê ku ev sêra DAIŞ'ê jî şikand dîsa gerîlayê azadiya Kurdistanê û dîsa gelê Kurd bû. Wenha her diçe derbe dixwe û ev derbe xwarin êdî wê her biçe rejîmê bi xwe di nav xwe de krîza ku heyî wê kûrtir bike û ber bi têkçûyînê ve diçe. Yanî esas têk çûye feqet îşte hin hêzên nav dewletê hinek dewletên derve ji ber ku têkiliyên wan ê aborî pir hene yê ticarî aborî dewleta Tirkiyê re di heman demê de jeopolîtîk ya Tirkiyê yanî rewşa xwe ya jeopolîtîk cihekî girîng e. Çelişkên di navbera Rûsya û dewletên Ewropayê û Amerîkayê de ji bo wê jî niha vê rejîmê ser linga didin sekinandin. Feqet êdî hatiye astekî li sadakî ku êdî ew jî nikarin ser linga bidin sekinandin. Xeta hevkar ya Kurd wek pdk ev jî dewleta Tirkiyê wek garantor, wek parêzvarekî xwe re dibînin. Ji wê jî naxwazin Dewleta Tirkiyê têk biçe, rejîma faşîst têk biçe. Dîqet bikin, mesela hemî malbata Barzanî, taybet Mesûd Barzanî bi xwe ketiye tevgerê de. Ev du sê sal e di nava tevgerekî mezin de ne. Li dij gelê Kurd, dij Rojavayê Kurdistanê, dij Bakurê Kurdistanê, taybet dij gerîlayê Kurdistanê pir di nav tevgerekî qirêj de ne, pir di nava şerekî ewk de ne, yanî kirêt de ne. We ne tenê milê eskerî de, milê leşkerî, milê îstixbaratî de, bûne koleyê dewleta Tirkiyê. Di heman demê de milê aborî de jî hemî zengîniyê Başûrê Kurdistanê pêşkêşî dewleta Tirkiyê kirine ji bo ku ev rejîm milê aborî de jî xwe xilas bike, xwe ser linga bide sekinandin. Yanî em dikarin bi zelalî bêjin ev şerê ku niha dewleta Tirkiyê li hemberî gelê Kurd, hemberî gerîlayê azadiya Kurdistanê dide meşandin, beşê wê ya aborî yanî fînansakirina wê ya aborî Qismekî xwe yê herî mezin, 60% wê ez dikarim rehetî bêjim ji PDK'ê tê yanî. Çima çawa tê yek petrola Başûrê Kurdistanê hemî niha di bin teserufa teserufa dewleta Tirkiyê de ne, yanî birine hemî Mersinê û dibêjin yani mûsliqê wê jî dane gel wê ne. Û wekî dinê ji xwe zaten Başûrê Kurdistanê kirine bazarekî dewleta Tirkî. Yanî hemî ew ew kel û pelê Tirkî hemî tên vê derê vê derê jî qezancekî pir cidî dibe dewleta Tirkî. Û ya herî girîng jî ya ku mayê jî ew e niha vê beşê dixwazin bi eskerî jî temam bikin tam dagirkeriyê çêbikin li Başûrê Kurdistanê. Bi vê jî ew kî kêfxweş e yanî ne ku wisa jê aciz in rehetsiz in yan jî jê ew ku bibin bertekekî nîşan bidin na bileksê wê bi alîkar dibin. Taybet binemala Mesûd û kurê xwe û zavayê xwe wek nêçîrvan her sêk dane mil dane hevdu de ji bo ku Erdogan xilas bikin. Xilas nabin ew ê jî têk biçin. Ev xeta hevkarê jî têk biçe. Ji xwe zaten tiştê herî baş yê di vê pêvajoyê şeş salan derkete holê taybet bi şoreşa Rojava re heyanî niha derketî holê ev bû yek jî ev bû Ku xeta îxanet di nava Kurd de pir êdî aşkere bû, êdî nikarin xwe veşêrin. Yanî di vî milî de hişmendiya gelê Kurd ya netewî ya hevpar çêbû we yê ku dervî vêna man, yê ku di li vêna de israr kirin, vêna de nebibin yek, neyên di nav cephê gelê Kurd de, cephê netewî yê gelê Kurd de cih negirin, PDK bû, binemala Barzanî bû û ew jî niha cephê Dijmin ê herî dijminê herî xwînxwar wek MHP wek Devlet Bahçelî di wê cephê de cih digirin bifikirin yanî di vê astê de êrişê gelê Kurd dikin. Tiştê baş herî ew bû ew bû ku ku gelê Kurd ne tenê dijminê hemberê xwe dijminê xwe bi xwe jî yanî yê nav xwe jî nas kir. Yanî ev e pêşketinekî pir baş bû pir dîrokî ye. Ji ber ku dîrokê de her ev ev xeletiyana li serê me hatin yanî me İşte li Mehabatê me ders jê dernexist, ew dîrok berovajî jî kirin. İşte ew îxanetkar hatin wek qehreman xwe nîşan dan, car din gelê Kurd xistine nava tevgerê de û hevkariya dijmin kirin. Bi dehan mînakê wêna ji. Mahabatê heyanî niha yê vê binemalê taybet, vê zuriyetê hene. Ji bo wê jî heyanî niha dikaribûn xwe veşirin feqet vê ewkê şûnete êdî pir zelal aşkera bûn êdî nikan xwe veşirin û ez zaten êdî ew jî îhtîyac nabin yanî pêwîstiyekî wisa nabînin ku veşirin. Ji bo wê jî êdî xwe aşkere di cephê dijminê gelê Kurd de cih girtin, di cephê dagirkeriyê de cih girtin û wisa ev ji bo me gelê Kurd encamekî baş bû. Ger em vê helwestê netewî û vê hişmendiya netewî derketî holê bêtirê xwe bi tevger bikin, bêtirê xwe bi rêkûpêk bikin, hemî hêzê xwe siyasî yên başûrê Kurdistanê bi hemî çarparçeyê Kurdistanê bi hev re dij vê dagirkeriyê bêtirê xwe zûtir têkoşînê tevger bikin û bilind bikin, em ê zûtir bigihîjin encamê. Nexwe dê baca wê em ê hîn jî giran bidin ne ku nebin. Feqet em êdî gihîştine qonaxa serkeftinê ku em ê bigihîjin serkeftinê. Tenê ku em ê bigihîjin serkeftinê.